Guderneca hune parezname seroke gele Kurt Abdullah Öcalan ya bina ve parasına gele ki koji dadgeha mafya mirovan a Avrupa'ya re nivisandı bu gudari bikin. Jareke dina girîng ku divê qal bikim rola min a di têkoşîna çekdarî de ye. Xebatên min ên berê û piştî pêngava pazê tebaxê têne zanîn. Hewldanên min ên mezin bûn. Lê belê di navbera pêvajoya destpêkê ya 15 salên şer û têgihiştina min a şer de cudahiyên mezin bûn. Ji ber ku rexne û xwerexnekirina wê bi firehî hat kirin, ez ê dubare nekim. Lê eger min bizanîbiya wê şer ev çend ji rê derkeve, ez dikarim bibêjim di şertên serê sala 1908 û 1909 de li welat bûma wê gelek li cih bûye. Gelek komên li qada welat wazîfe standin sedemên bingehîn ên rewşa xwe xistinê ew bû ku xwezaya şer nas nedikirin. Ji bingehê siyasî û îdeolojîk yan bêxeber bûn yan jî bêperwerde û têgihiştina wan kêm bû. Yek ji sedemên girîng ê têkçûn û wendahiyan ew bû xwedî li fermandarî û serkaniyê dernediketin. Divê ez rewşên ketim navê jî bingehê wan di nav van rastiyan de bigerim. Qabiliyetên min weke pratik û teorîk şer ev çend rêvebir pêk anî yan jî ya dixwest pêk nanî. Divê ev eşkere bînim ziman ku piştî sala 1995 li şûna xwe dubarekirine zêde dikarî bû hînê rast bûbiya ku me berê xwe bida lêgerînên bi kok û xurt. Di sala 1993 de xwestina serketinê ji fermandeyên kadro rast nebû. Pêngava di navbera salên 1993-95 de girîng bû. Lê ısrara di kadroyên hatibûn ceribandin û bi ser neketibûn de rê li ber xwe dubarekirinên têne zanîn vekir. Dîsa tê zanîn pêngavên din jî xwe nedispartin fermande û serkantiyeke ciddî. Veqetîna min a di sala 1998 de bi tesîra van rastiyan pêk hat. Min dikarî bû biçim welat, lê min fikar kir ku ez rê li ber îmhayeke top yekûn vekim û ji ber vê jî min ev rê neceriband. Ez heta yazê îlona sala 2002 jî alîgir bûm ku ji bo lihevkirineke herî kêm a çareseriya demokratîk şerê çekdarî were terikandin. Lê piştî yazê îlonê li cem rêveberiya Tirk niyeta lihevkirinê xuya nekir. Li gorî min piştî hilbijartinê mijdara sala 2002 ku hat fêmkirin nehat fêmkirin hikûmet bersiva çareseriyê nade diviya bû şerê parastinê dest pê bikira. Lê ev biryar nedibû ku bibeya min. Şertên girtîbûnê biryarên bi vî rengî ranakin. Rast nîne ku ji min li benda fermanan bin. Di çarçoya analîza berfireh a dema nû de şêwazê şer taktîk û stratejî karê wan kadroyan e ku bi xwe bawerin û berpirsyariya xwe dizanin. Min ew bi temamî serbest berdan. Min ji aliyê exlaqî ve rast nedît ku şer ji bo min weke tesîreke zehmetkirî bikarbînin. Eger daxwazên gelên dîrokî yên dest ji wan nabe bikevin bazarê dibe ku weke çalakiyeke serî li şer were dayîn. Ji lewra min gotibû bi ger re pir guftûgo bikin û biryara xwe bi xwe bidin. Ez hînê van dîtin û ramanên xwe diparêzim. Di mijarên şer de min ramanên xwe yên teorîk eşkere kirin. Min divê parêznameyê de jî hînê pêştebirin. Li welatê me derbarê rola zorê û şerê berxwedanê de hin helwestên min ên prensîp bûn. Eşkere ye ev ne ferman û ne jî talîmatin. Tenê hin ramanên ji bo rohnîkirinê. Di vê navberê de min hin pêşniya jî derbarê rewşa yekîneyên jin de, derbarê herêmên otonomên demokratîk de û derbarê xweseriya şerên parastina gel de kirin. Ev raman û pêşniya jî dibin ku li ber çav werin girtin. Ji ber şertên şer dibin ku di nav 24 saetan de biguherin. Her an û kelî dibe ku guhertinên taktikî hewce bikin. Di van rewşan de dibe ku her tişt biguhere. Ji lewra nabe ku dîtinên me tam weke ferman werin fêmkirin. Di şer de hîmê diyarker îradeya şervanan bixwe ye. Wê bi teorî û pratîka xwe biryar bidin û bicihbînin. Weke berpirsyarê têkçûn û serketinê wê bixwe bibînin.
شرط هیز تجربه و تئوری وان چقاز جه ببینه و شرکرین آنجی خواج شر دورگرتنه به برپرسیاری وان به. حتی آنها یکسر جنبه من جبو هزین دولت و هزین کنگره مه هنر خواندن دا آسا هشیار کرنه دکرن. هری داوی وقتا من هلوستین بریارداری کنگره پوش دکن دیتن وکه ارککی برپرسیاری میا دیروکی جبو جنوب آواکرنا پکه د چارچوبه کنگره آوارته ده لسر هیمه گریدانا بیراده کنگره من دیتن و برامان خواه پیشکش کرن. د بردیلا چد به بلا به از حتی نقریسکا داویجی وان دیتنین خواه بینم زمان. هرچند کمبونا راگهاندن و تکیلیه از به هرس کربم جی چیش دست من هات من کر و ازی بکم. هری داوی به وی پارێزنامه ده هر مجارده من دیتنین خواه بریک و پیک پیشکش کرن. از یقین دکم که هری درنگ و کنگره ده هاوینه ده تمام به. هیویدارم بویرین آنورمال نقومن. جنها پی و وظیفه انجپاز طبقی گرینگتر لبنده حوالین برپرسیارن. کسین لسر ناو پارتی کنگره و هپگی وظیفه هلدن سر ملی خواه و به هزا خواه بمشن. بندواری انجمن تیرا خواه بمعننه. هرچند تندرستی هم لجه نبجی بگمان جبو خواه گیهاندن داویه که بشرف از حول بدم. لی از وی بجم که اگر حوالین راستیم بونا دوی روشا هیده و ولی تونگریانا. کمال پیر وقتا چالاکیا فرحات کورتایان دبیهیسه تی گوتن که خواه بخواه وها گوتیه. دویا بو او چالاکی ما بکرا. وقتی زانین لسر وی همی دست به روژیا مرنه کرن. از جسدی سز چالاکین انتحارواری راست نابینم و آلیگر جینینم. لی از چالاکیا کمال پیر، محمد خیری دورموش، مازوم دوغان و فرحات کورتایان وکه چالاکیه که انتحارواری نانرخینم. وکه وان بخواجی افاده کریه اگر امکانه که هری هندک جبو جیانه که بشرف هبه اما اساس ببینن و حتی داویه بشرف بجین. دوی نرخاندنه ده پیوانن حوجه ین جیانه هنه. جبو رومت و شرف امروواتی تنه تشتک مابو. او جی بچالاکیا برخودان نشاندان. ده زانین خیری دورموش و بریارداری خو بگوتنا ام بسر کتن افاده کریه. سلوگان آمان جی و رومت و شرف امروواتی بسر بکوه بو. پاشا روژا شرمه یه برخودان اوه دوی راسوره فهم کرن و بجیهانین. گلک حوالین جزندان درکتنه لجموانه هیجای مروف بخلی پرسینه که جیانه چه فهم کرنه. کس جوه مینا پیواجوه پاز طباقی لبنده چالاکین انتحارواری نینه. اونای قبول کرنجی. لیلیجه هر جره چالاکین دموکراتیک و شر خو پاراستنه درفت هبن و جبو تفگره که آزاد جشرتین زمان و مکان گازینه نین کرن جلورا درفت و امکان هنه جبو هن رومتا خو و یا گل به هر آلترناتیف بجربینن و اف خصوص نای انکاره. ما خورخنه کرنا و یا پشتی سالین 2000 جدی دیتبو و ما باور کربو که هونه بمن خودی چالاکیم بگیجن انجامه. لیا درکه طوری او بو که میراته مکر شونا جنازه کرد دو پارچه و که برسوا بندواریان جمرشان. اشکره او نشر شرف و رومتیه. ده انجام کدین مزنده هند سری دل سر چیان مین آزادی پیمان دکن و دناوا گل و مروواتی آزاد دنه. جبیر نکن. جبو هر یک جوه بگیجه حتی وی آسته مبقاسی چیان کتل و دایه. از جبو خواه جوه لبنده تشتکی نینم. لی از هلوستین و یم به ویرنگی کتین معنی لیستنا بشرف آگل تجار اریناکم. دوش گل بردن دوی هم فهم بکن که و رومت آخوا خستیه چه روشه. از نکتم ناو چوتی و شاشیه که جبو هم بکن ناو تفگرک به ویرنگی. از شر شرفه مروواتی راست چیروه بکم و پیدوین شوبگریه و دوام بکم. وکه انجام من دبن تیریج نرخاندن و آنالیزم برفرهده هو دا پرزگریک و راستیا کرد روحنی بکم و هم پیشنیارن جبو چاره سریه پیشکش بکم. افدکاره وکه برسوا من آج جبو همو آلیم پیوندیدار جی وره فهم کرن. جور پیوه هر در دور و آلی پیوندیدار و برسوا خود دبن برپرسیارین خود مشینه. از یقین دکم که به وسیله من کماسی و خطاین خواهین ده پیواجه پاز طبق دجی آنی نزمان. ده سروان کماسی و خطایان ده دسپک متام نزانی بو ام چه دخوازن. از قبول دکم که از سر سال 1908 ده تیرا خو وکری و چاره سر کرد نبوم
و به وی پارێزنامەیە رەخنەل خۆ دەگرم و باوەڕ دەکەم کو هەلوەستا خۆ ڕاستاتینم. کێماسی و خەتەیا دویەمین ئەو بوو دمژارە چالاکیان دە زێدە vekirî nebûm. Ez bawer dikim ku di vê mijarê de jî ez zelal bûme û min bersiva hewce daye derdorên pêwendîdar. Ji vir pê ve du şêwazên çalakiye hene. Ji vir pê ve A. Çalakiyên demokratîk û derfetên çareseriyê. Min helwesên berfireh û bi israr pêşxistin û tercîha min a bingehîn jî di vî alî de ye. Kêmasiyeke ciddî bû ku ez li serê salên 1990 de negihîştim vê zelaliyê. Herçend dereng be, hewdan û êşa mezin a vê yekê min kişand dibe jî, ya girîng ew e îro divan şertên dîrokî de li ber qewmîna bûyerên girîng pêşkêşkirina şêwazekî çareseriyê û çalakiyên demokratîk ên bêne fêmkirin û bi cîhanîn têra xwe girîng e. Bi hezaran aktivîstên de têkoşîna demokratîk de bi îddiabûyîna xwe tînin ziman û hêza gelê me ya bi milyonan ji bo azadiyê rabûye serpiyan heye. Ev hêza milîtan û girseya gel ji bo pirsgirêkên bêsîleh werin çareserkirin dikarin bibin her cure bersiv. Kesên qaşo di statûya serokatiyê de û berpirsyariyên sereke eger nikarin van derfet û imkanan bikar bînin wê li hemberî dîrokê xwe dibin berpirsyariyeke mezin de bihêlin. Bi her cure civaka sivîl û rêxistinên demokratîk û bi daxwazên heqên milyonan mirov dikare bimeşe û bi vî awayî welat bigîne azadiyê û gel jî bigîne demokrasiyê. Ji bo vê yekê hinekî dem hewce ye. Ji vê û pê ve serokatiyeke siyasiya demokratîk a ji armanca xwe bawer kiriye demokrasî dawerivandiye hundirê xwe bi gelê xwe re mîna goşt û nênûkê têkilî daniye hewce ye. Ev şervaniyeke huquqiye jî ku dema hewce bike ji qanûniya ne demokratîk dozê bibe qanûniya demokratîk a azadî û mafan. Bi gotina wan nasnameya çepgiriya sosyal demokrat a hinê jî hêviyên gel pêşkêşî bermahiya serdema navîn dike, eger herî kem şopa wê jî mabe, bêhî cudakirina netew, cins, dîn û mezheb li Tirkiye û Kurdistanê îro bi demokrasiyeke herî kem doza wekevî azadî, biratî û aştiya ya bi ser nakeve nîne. B. Rêya duyemîn. Tevî hemû bangawazî û hişyariyên me eger bersiv neyê dayîn bi dizî û qurnazî bi rêbazên şerê taybet hemû gavavêtin hêviyên demokratîk wekevî û azadiyên gelên me bi dewam bêne tepsandin, helwestên bi prensîbên şoreşgerên komarê re li hev nakin, bi yekparebûna welat re nameşin û bi şêwazên hemdemên îfadeya nete û dewletê li hev nakin israr were kirin, bersiva were dayîn wê şerekî berfireh ê xwe parastinê be. Tê zanîn ev tercîha me nîne. Lê gelek de ku dolabên di vê mijarê de li naverasê digerin. Her kêlî amadekariyeke têkûz hewce dike û wexta pêdivî pê hebe divê bêyî dudilî şerekî berxwedanê yekxweparastinê were pêşxistin. Eşkere ez bixwazim jî nabe ku ez ji şêwaz û rêveberiya vê yekê berpirsyar werim dîtin. Ne ez dikarim pêşî lê bigirim û ne jî dikarim bibêjim nekin. Berpirsyariya dîrokî ya dewletan û hêzên parastina gelin. Taktik û stratejiyên xwe wê bi xwe beramber diyar bikin. Kiryarên teng û fireh wê li gorî qabiliyeta hêza xwe bikin. Divê herkes baş hevdû naz bike û li gorî wê gav bavêje. Ez nikarim xwejanîna ziman avan mijaran jî bikim. Agirbesteke beramber dikare berê bi xalên berfireh were îlan kirin. Ji bo şerekî muhtemel dikarin berê pîvanên şerên ji bo guh bidinê bi deklarasyonekê îlan bikin û ji bala derdorên navnetewî yên pêwendîdar re pêşkêş bikin. Dikarin belgeya agirbestê jî pêşkêş bikin. Eger rewşek welê derkeve, di şertên Kurdistanê de du hêzê bikevin rewşa manê û tinekirinê. Ev hêzên dewletê û yê kongrê ne. Pir bi lestasiyoyekirina yên di navberê de dikare bikeve rojevê. Mirov dikare bang li wan jî bike. Hiç nebe bila sivîl yên be alaqe zarok, pîr û jin zirarê nebînin. Eger alî guh bidin pîvanên şer, ev yek dikare bixwere deriyekî însanî veke, dikare agirbestê bîne, dikare rê li ber li hevkirineke demokratîk veke. Eşkere ye ji bo jiyanê hewce bi lojîstîk û mirov heye. Palpişta bingehîna gerîla çiya û gele. Şer dikare li çiyê, bajar û gundan jî were pêştebirin. Desteserkirin û kontrola li ser rêyan wê her alî biceribîne.
başistendin û girtina mirovan ji bo eskeriyê kiryanê wê her tim bêne kirin. Herkes ji bo karibe bijî divê bizanibe hedefên xwe çawa diyar bike, fêm bike û bicih bîne. Ez hewce nabînim li ser van xusûsan rawestim. Ez hêvî dikim hiç nekevin rojevê. Senaryoyeke muhtemel ji bo aliyan hişyar bike destnîşan dikim. Belkî jî hînê xirabtir be. Wexta trajediyên dawî yên İsraîl-Filîstînê û Iraqê li ber çavarên girtin wê were fêmkirin ku em tewş napeyivin. Weke erkekî çareserkirina komploya li dijî xwe diyarkirina van xusûsan girîng dibînim. Bi girêdaneke ji dil a dewletê bi demokrasiyê tevî yekparebûna demokratîka welat bi Tirkiye re bibe, ez bawer nakim ku pirsgirêkeke neyê çareserkirin heye. Ez ji çarşoya pêdiviyên baweriya xwe de pir bi sînor bejî bi hevrebûna dîrokiya gelên me watedar dibînim ku bi pîvanên wekevî azadî û demokratîkên hemdem bihêz bikim. Nayê guftûgo kirin ku ez di vî warî de ji xwe gelek fedekariyê dikim. Ez naxwazim mirovekî me bi tenê jî xwîna wî birêje û ne jî êşê bikişîne. Ev mijareke girîng e ku ez li ser dilerizim û diricifim. Lê dîsa xusûsek ew çend eşkere ye ku ez wan hemûyan nikarim ji nasnameya gelî, civakî û maneya însanî ya me berfireh ravekiriye cuda bikim. Ji xwe li derveyî van xusûsan wekî din wê çi aliyê jiyanê were fêm kirin, ne jî dikare bigîje derfetên fêmkirina wê. Dikare were pirsîn ku mijarên heta niha min hewl dane binirxînim çi têkîliya wan bi doza min a li dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê re hene. Lê tenê bûyerên her roj nû di çarçoya projeya Rojhilata Navîn de derdikevin vê têkîliyê pir ji nêz ve eşkere nîşandin. Heta şaristaniya Rojava rastneyê çareserkirin wê di serî de ne têkîliyên Tirkiye bi Yekîtiya Ewropayê û ne jî bi dewletên yekbûyên Amerîkayê re rastwerin fêmkirin. Ev têkîlî jî heta rastneyên çareserkirin wê di serî de gelên Kurd û Tirk ji pirsgirêkên hemû gelên Rojhilata Navîn re ku bûne kaos û cehennem bersiveke rast nêdayîn. Dozên aliyê wan yên civakî hene, Yekîtiya Ewropayê û dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê wan ji vî aliyê wan dikin û dadixînin asta ferdî. Lê ev weke ku ew îdia dikin ji demokrasî û mafê mirovan re xizmetê nake. Ev yek aliyê şaristaniyê Ewropayê yê zêde ferdperest û berjewendîperest nîşan dide. Ez ê beşê encamê yê parêznamê ji rohnîkirina vê mijarê re veqetînim. Ez ê dûr de nîşan bidim ku edalet ji bo ferd eger ji civaka wî re were kirin wê bibe edalet. Bi vî awayî ez ê ispat bikim ku azadiya ferdî di azadiya civaka re ku ferd pê ve girêdayî derbas dibe. Belê, we parêznameya Öcalan ya bina ve parasına gelekî gudarî kir heta beşeke din dembaş.